Di çend rojên borî de şandeke Amerîkî ya ast bilind li gel Hêzên Sûriya Demokratîk HSD pirsa Serêkanî û Girê Spî gotûbêj kir. Çi gotin, çi pêşketin hene? Bêguman ev pirsên gelekî girîng in ji bo Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê. Mîvanekî min heye li ser vê pirsê, bêguman wê niha were rûne. Lê danûstandinên li gel ENKS'ê di wê civînê de hatine gotûbêjkirin. Ev jî bo Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê gelekî girîng e. Diyaloga li gel ENKS'ê û PYNK'ê gihîştiye ku derê? Amerîkî çawa li wê diyalogê dinêrin? Ev jî yek ji pirsên gelekî girîng e. Amerîkî li ser rewşa Serêkanî û Girê Spî çi dibêjin? Helwesta Rûsya çi ye? Em ê van pirsan jî gotûbêj bikin. Sekreterê Partiya Çep a Demokrat û endamê şanda PYNK ya danûstandinan, danûstandinên li gel ENKS'ê Salih Gedo ji Rûdawê re dibêje di nava du rojên bê de hevdîtineke online di navbera Joy Hood Cîgirê Wezîrê Derve yê Amerîka li gel PYNK heye wê çi biaxifin, naveroka wan hevdîtinan wê çi be ez ê li gel Mîvanê xwe gotûbêj bikim Salih Geddo, Sekreterê Partiya Çepa Demokrata Kurd li Sûriyê û endamê şanda danûstandkar ya PYNK'ê li stûdyoyê. Bi xêr hatî kek Salih. Serçav. Yek ji wan siyasetvananî ku gotûbêj axaftina li gel te xweş e ji ber ku di pirsan eşkere dibêjî bi rastî. Dixwazim bizanibim berî her tiştî hûn û ENKS'ê di diyalogê de niha li ku derê ne? Ev demeke ji ber ku hûn hev nabînin, Amerîkî dibêjin, mesela Joy Hot eşkere got, camêrî dibêje mişkila wan ew e hev nabînin, bi hev re nadin û nastînin. Ji ber wê yekê jî nikarin bigihên çareseriyekê. Ev hevpeyvîneke wî hebû li gel Rûdawê, digot hûn hev nabînin, bi hev re naaxifin li ser meselan. Kak Dilbixwîn, spas. Yanî wek ku hûn dizanin ev demek Diyalog di nav her du aliya de rawestiyayî. Yanî bi rengekî dîrekt çênebûyî. Belê. Çend yanî rûniştin çêbûne bi bi karantorê Amerîkî re, aliyê Amerîkî re. Lê ez bawer im yanî civata dawî ku bi her du aliyar çêbû di heftiya derbasbûyî de hinek tiştê nû rû dane. Di rojê bê dijî nêzîk wê cegerê Wezîrê Karê ji Derve Amerîkî bi her du aliya re wê danûstandinekê bike. Yanî wek ku tê xuyakirin sebra Amerîka jî sînorek jêr heye. Piştî salek û sê heyv çar heyva ji diyalogê ew jî dixwazin vê meselê bi dawî bikin. Wek şopandina me, wek rûniştina me jî bi ew ê bi nûnerê Amerîkî re Ez bawer im yanî ev civata bi cêgirê Wezîrê Xariciyê re wê civatek berbiçav be, wê barkêş be, wê hasim be û yanî mecal ji dirêjbûnê re tune ye ku zêdetir ji wilo dirêj bike. Ez bawer im futbol jî di yanî di meleba aliyê Kurdî de ye. Li cem we ye yan li cem ENKS'ê? Di meleba aliyê Kurdî de ye ez karim vê nabêjim. Hûn her du aliya. Her du aliya de ye. Yanî di vî warî de ez dibêm yanî her du alî jî baş dizanin ge em di merhela gelek dîrokî û hesas derbas dibin û aloziya ku gelê me jî tê de û tevgera me siyasî jî di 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 yanî lewaz bûyî û di alozî kwîr de yî û behweriya milet jî pê kêm bûyî bera em Wek xwediyê vê tevgerê em îtîraf bikim vê rastiyê yanî. Yanî ez dibêjim ev çend rojê ku bên divê ku em karibin wek tevgera Kurdî her du aliyê diyalogê jî em ji miletê xwe re û ji dostê xwe re û ji xelkê xwe re û ji kerentorê ku ku riayet dikin em isbat bikin ku Berjewendiyê miletê me ser hemû îtîbaratê de ne. Em vê nakarin isbat bikin. Joy Hood li gel berpirsên PDKS'ê ne PDKS'ê Qesedê civiya. Li gel Hesedê civiya dibêjin pirsa Serêkanî û Girê Spî hatiye gotûbêjkirin. Amerîkî, Rûs çawa li vê her du bajarên Rojavayê Kurdistanê dinêrin? Yani îro di sêro li ser mîdya ev mesele gelekî bela bûye hemû alî yanî vê ew ê dibêjin li cem min şexsiyen tekez nebûye sed di sedî de yanî bi rengekî fermî lê yanî ez bawer im tewecihek wilo heye di rojê bê de. Ez bêm yanî herêm balî hin guhertina dire û ev jî di hundirê tewafuqatê Amerîkî Rûsî de tên û ev mesela yanî di rojê derbasbûyî dijî ez bawerim bi kwîranî Amerîka bi Tirkiya re danûstandin dikirin ji bo meselê Rojava ji bo ev yanî ev Topbarankirina ku çêdibe, bombabarankirina ku li herêmê çêdibe ev tiştê ku rû didin. Ez bêm yanî encam baş bûn. Encam baş bûn. Ew dimînin girêdayî îca bi diyaloga Kurdî Kurdî ve ka em ê karibin serkeftinê bi dest xînin, em ê karibin qezencên heqîqî bi dest xwe xînin ya em ê nikaribin. Aha, yanî mumkîn e Amerîkî dextê li Tirkiyê bikin Ku ji Serê Kanî û Girê Spî derkevin? Yanî ev îhtîmal cî heye? Yanî ev îhtîmal di nerîna min de heye. Bi taybet Amerîka yanî li wê herêmê hebûna Amerîka wek hûn dizanin li wê herêmê gelek heye û gelek problem ji Amerîka çêdibin dema ku êrîş çêdibin û ew çêdibin û dextek jî li ser Amerîkayê çêdibe û behwerî jî bi helwestê Amerîkî kêm dibin li cem xelkê û li cem yanî çi xelkê wê herêmê bin çi yanî pêkhatiyê Rojava bi tevayî bin Amerîka jî vê heqîqetê zane û Rûs jî yanî Rûs jî va mesela dibîne ez bawerim yanî aliyê Rûsî û aliyê Amerîkî her du jî vê meselê bi hevdû re giftûgo dikin em hêvîdar in ku pêşerojê dikaribin bigihên Peymana ku ev xelk vegerin warê xwe, vegerin cihê xwe. Hûn niha Rojavayê Kurdistanê îdare dikin kek Saleh. Hûn qebûl dikin, dipejirînin ku ENKS fifty fifty beşdarî vê rêveberiyê bibe? Kak Dilbixwîn, yanî ez bawer im serkeftin di yekrêziya me de ye. Yanî ku em yekrêziyê bikin û Heta niha tiştê ku bi di nav her du aliya çêbûye yanî meselen em gihan ew ê em gihan meclis teşrîî di danûstandinê de meclis teşrîî ji me gotin go 50-50 me go 50-50. Wa qebûl kir? Te eşkalî tune me go 50-50. Me ji war go me go çend Endamê me meclis teşrîî hene ê we jî qendir wana bin yanî em ê wek hevdu bin her du alî tu muşkile tune yê. Ez bêm yanî eşkalî ne fifty fifty û ne fifty fifty de yê. Eşkalî di helwestê siyasî de ne tiştin di de ne. Em karibin tecawuza wê bikin Ez bawer im wê wextê wê yekrêzî jî hesan be. Baş e hûn hûn yanî hûn yanî hûn dikarin heta çi derecê tehemul bikin ku ENKSê di nava vê rêveberiyê de cih bigire yanî heta çi astê quweta ENKSê jî di nava vê rêveberiya de hebe. Tenê şeklî be yan jî xwediyê biryaran be di di desthilatdariyên sereke yên hesas de. Dizane kak Dilbixwîn min destpêkê got em wek Kurd bi taybet yanî em di merhela gelek dîrokî û hesas de ne û em niha di nav keriyê gura de ne. Yanî çar hawêrê me tev dijmin in. Kesî dostê me tune yê. Yanî niha ewa me ser hebûna Amerîkayê. Hebûna Amerîka ji me re girîngî ku heye ew ku ne. Lê Amerîkî jî weke ku ez dibînim zêde îsrar nakin. Yanî bi qasî ez dişopînim. Zêde israra wan tune ye. Hûn bixwazin li hev werin Amerîkî dibêjin. Bi temamî wilo ye. Yani garantorekî ne pir bihêz e. Yani tiştê ku ez dixwazim ez ji te re bêjim. Îro îro yekrêziya me di baweriya min de em ê hêza xwe ji wê yekrêziyê bistînin. Yani dema em yekrêziyê bikin dostê me jî û miletê me jî û tev divê xwe li dora me bide hevdu. Lê ew yekrêzî divê bi rêk û pêk be. Yani heger Ez yek ji ê ku dema ku me ENKSê damezirand û ez yek ji ê ser mesela îtîlafê jî em wê wextê em çûn îtîlafê jî. Lê heger ez karîba me bi navê ENKSê biaxiviya me min ê bigota ez ê di vê merhelê de pişta xwe bidim ENKSê pişta xwe bidim îtîlafê îtîlafê û ez ê yekrêziya Kurdî bikim. Yanî mayîna ENKSê di îtîlafê de şaş e niha? Bêguman, bêguman şaş e. Şaş e ji di aliya de. Yek jê îtîlaf ti. Giraniya wê û giringiya wê a navnetewî nemayî çû ewa berî çar sala pênc sala dema gi 117 18 dewleta ew dikir yanî hatiye xuyakirin gi bi ecindatê yanî dewletek herêmî kar dik û ew dike. Ê ku serkêşa wê jî dikin xuya ye em yek bi yek wana dikin cemaetê Ixwanî Misilmînan û ew behsê ê herî şofînî ê her çendek ji wana jî mane ew bûne. Ez dibêjim helwestê wa ji qediya Kurd û ji pirsa Kurdî jî zelal e ev îtîlaf yanî û ew in ê ku wek serkêşiya van çetê ku ku Efrîn û Serêkaniyê û Girê Spî û nizanim çi jî wêran û talan dikin û ew dikin. Yanî ev dibi tenaqutek mezin. En kesê nikî wê li wir bi û nikî wê li vir bi. Ez bama ez ê bihatma wê çaxê wellahî en kesê bê heftey sedî jî ji me re ez ne dijê. Beş lê heta niha jî girtiyên ENKS û PDKS di zindanê we de hene kak Salih. Yanî wê rojê me raportek li vir belav kir navê wan yek bi yek hene ku li di zindanên Rêveberiya Xweser de yan girtî ne yan jî wendayî ne. Kak Dilbixwîn, çend Hûn jî cesaret nakin wê dosyeyê vekin. Çend girtiyê we hebin, em jî dengê xwe bi dengê hemû kesî re em dibêjin ne girtiyê ENKSê, çi girtiyê ê ê ê re'yî, ê siyasî ê ew divê ku bên berdan û li serê we ev girtiyê ku ENKSê dibêjin dem û me ji ji biraderê xwe yî rêveberiyê jî ê wek dibêjin xwediyê biryarê Me zêdî carekê ji war gotî ev mesele divê ku çareser bibe, heger girtî li cem wa hebin bi vî rengê ku dibêjin 16 17 nav qedîman dine. Em dibêjin ev girtî divê bên berdan, hemû girtî divê bên berdan. Yanî girtî girtîkî Kurd ji bo raya xwe li cem alîkî ne ew yanî. Yanî wê rojê Rodaw mir ew kir min got divê ev girtî bên berdan û divê ew ê Ew nûnerê rêveberiyê ku li Hewlêrê hatiye girtin ew jî divê bê berdan. Yanî çê nabe Kurd Kurda bike hepsê di ji bo reya wî ji bo helwesta wî ji bo ew wî. Baş e îtîlafê eger ene kesê di îtîlafê de nema were nava rêveberiya xweser hûn tu garantiyê nadin ema. Yanî damana wê heye ku wê bi rastî ene kesê di nava vê rêveberî de bibe şirîkekî rastîn, ne sembolîk, ne şeklî. Bêguman, bêguman en kesê û hemû partiyê ku di vê rêveberiyê de îro yanî tiştekî giring li cem wa heye, em hemû îş bikin ji bo yanî biryarek Kurdê Rojavayî serbixwe. Yanî ez ê eşkere Hûn dikarin kek, hûn dikarin biryarê serbixwe bidin. Ez dixwazim divê em ji bo vê ne îş bikin. Divê biryara Kurdê Sûrî serbixwe be. Yanî kak Dilbixwîn me gelek qelen rast danî. Me gelek qelen danî ji bo vê meselê. Û emrê xwe me derbas kir. Yanî yek jê ez ev şeş salê me ez divê tevgera siyasî Kurdî de me. Û ji me re jiyanê isbat kir heger biryara Kurdê Rojava tevgera wayî siyasî ne serbixwe be wê ti carî nikaribin tiştekî bikin û em ê nikaribin bigihên hevdû jî. Û yek ji sedemê ku em nakên hevdû jî ev e. Ji ber ku Kurdên Rojava nikarin biryarê siyasî yên serbixwe bidin. Zor zor spas Salih Geddo, Sekreterê Partiya Çepa Kurd li Sûriyê û endamê Şanda Danûstandinan ya PYNK'ê. Zor spas. Spas.